Her li Amedê wê birêz Cîhan Aydin Serokê Baroya Amedê bi me re be. Birêz Cîhan dem baş. Weke ku di daxuyaniyê de we ragihand êrîşeke sîstematîk li dijî we hatiye destpêkirin. Ev êrîş bi çi tiştê hate destpêkirin? Yanî çi li dijî we hate kirin bi emelî? Ku hûn dibêjin êrîşeke sîstematîk e destpêkiriye. Li hemberî baroya Amedê ew êriş û ew girtinên ku tên encamdan ne tiştekî nû ye. Di qonaxên berê niha de jî serokên baroyê û rêveberên wê û gelek lêpirsîn û doz li hemberî wan hatibû vekirin û gelek kes hatibûn cezekirin lê tevahiya wan ji ber wan karên ku me di meslek û karê xwe de encam dane ser vê bû. Di qonaxên dawiyê de ev tiştên ku weke destdanîna ser dadgehê em me binav kiriye hem li ev lêpirsînên ku li hemberî rêveberiya me hatiye vekirin hem jî hevkarên me yên ku karên xwe yên pîşeyî bi rêve dibin ku lêpirsîn li gel wan tê kirin gelekî zêdebûn heye ku Di rapora sala 2020 ê de herî kêm 69 hevkarên me bêhtir ji 70 lêpirsînan li hemberî wan hatiye vekirin û ev bûye operasyoneke sîstematîk li hemberî me. Ev ne yek e ne du ye û gelek zêde ye û ew bi tevahî ev lêpirsîn bi giştî li hemberî van daxuyaniyên rojnamevaniyê, van kar û çalakiyên me, şopandinên me ku me encam dane li ser wan e. Yanî hemû kar li ser karê me yê pîşeyî hatine vekirin ew lêpirsîn. Yanî ev tenê ji bo Baroya Amedê jî nîne. Weke hûn dizanin ku Baroya Amedê bi hemberkirin li gel baroyên din yên Tirkiyê mixabin gelek lêpirsîn li hemberî vê têne vekirin lê bi giştî li Tirkiyê ev tişta ku li hemberî parêzeran û li hemberî karên me heye karên we yên pîşeyî her tim hebûne di berê jî de her hebûne. Ez dixwazim bi rastî vê bizanibim. Çima êrîşeke sîstematîk hûn dibêjin li dijî we dest pê kiriye, li dijî Baroya Amedê. Yanî dixwazim sedema vê yekê bizanibim. Sedema vê yekê çi ye ku êrîş zêde bûne li ser ve, givaş zêde bûne ku hûn navê sîstematîk lê dikin? Weke mînak ez sebeba wê wiha dibînin ku ev çalakiyên ku Baroya Amedê bi rê ve dibe, dema ku em van çalakiyan bi rê ve dibin, hikûmet di barên cuda de, di barê maf û azadiyan de û di siyasetên hikûmetê di vî barê de ku em rexneyan lê dikin, ev tawanên ku encam didin ji bona ku em eşkere bikin ji bo siyaseta cezaya hikûmetê dozgeriya Tirkiyê daxwaziyeke me a bingehîn heye û her wiha li hemberî ev rayên giştî kesên desthilatan giştî heye ku tevlî tawanan bûne ku em dixwazin encamderên wan bên eşkerekirin, derkevin pêşberî dadgehê, lêpirsîneke baş li gerî wan bê kirin. Em pêdagiriyê li ser wê yekê dikin û dişopînin û mixabin li Tirkiyê di qonaxên dawiyê de siyasetên hikûmetê her çawa be, nek tenê siyasetên di warê mafê mirov de bi taybetî di warê siyaseta aborî de, siyaseta derve de kesê ku rexneyê lê digire ev lêpirsîn li hemberî wan tê kirin. Baroya Amedê jî ev kar bo xwe kiriye tiştekî herî li pêş ku kar li ser dike ev mijara ne. Yanî ji ber vê Baroya Amedê her tim di hedefa hikûmetê de ye. Di saleke derbasbûyî de we çendîn caran operasyon li hember wê bênin encamdayîn ji aliyê hêzên ewlekariyên Tirkiyê ve. Ji par ve hetanê niha çend endamên we hatine girtin û doz li dijî çend endamên we hatiye vekirin? Bi qasî ku me kariye îsbat bikin 69 hevkarên me li hemberî wan bêhtirî 70 lêpirsîn û doz li hemberî wan hatine vekirin. Kesên ku hatine binçavkirin nêzî 50 kesan in. Nêzî 50 hevkarên me hatine binçavkirin. Beşek ji wan hatine girtin. Beşek jin jî bi kontrola edlî serbest hatine berdan. Yanî bi taybetî jî di sala 2020 de ev gelek zêde bûye. Ev hejmar yanî. Tişteke ku çi peywendiya wî bi hiqûq yan bi edaletê nîne em çawa dikarin daxuyaniyê ser bidin? Yanî di vekaletnameyek di li lêgerîna li baroyê de hatiye kirin ku behsa wekaleta kesekî daye parêzerekê xwe. Di vê belgeyê de li ser vê belgeyê lêpirsîn bi 18 hevkarên me re kirin, rê nedan wan beşdarî dadgehan bikin. Di sala 2023 de her dîsa 35 kes ji hevkarên me biryara lêgerîn û binçavkirinê bi wan hate derxistin, gelek ji wan hatin girtin, dest danîne ser kompûter û telefonên wan. Her wiha di meha Martê ya sala 2020 de li ser bingeha lêpirsîna Dadgeha Ruhayê ku gelek kes hevkarên me hatin girtin, sê kes biryara girtinê bi wan hate derxistin. Eger em wana hemûyan bidin ber hev, Gelekî bi tiştekî eşkere dibîne ku hevkarên me û baroyê me bi hedef têne girtin. Yanî ev belge û ev lêpirsîn delîlên ku li hemberî van lêpirsînan pêşkêş dikin tiştekî bihayekî wan ya hiqûqî nîne. Nikarî wekî delîl bigirî destê xwe. Ev karê parêzeran e ku kar dike pîşeya wî ye. Ev tawana we ye. Çi ye ew tomet çi ye? Bizi örgütün Me dibêjin ku hûn berdevkên rêkxistinê ne tometbar dikin bi vê yekê ku lê teva doz li hemberî endamên me bi tometa endambûna rêxistinê tê vekirin û her wiha dibêjin ku di hin daxuyaniyên rojnamevaniyê de we xelk ji bo kîndarî û tundûtîjiyê han daye. Yanî hûn ev tiştekî hene pêkenînê ye yanî temaşe bikin ku hûn daxuyaniyeke rojnamevaniyê didin piştî wî lêpirsînek li hemberî we tê vekirin ku dibêje tu endamê rêkxistinê yî. Yanî li Tirkiyê Endambûna rêkxistinê yan di yasaya rûbirûbûna terorê de di vê çarçoveyê de yanî tişteke ku dozgerî bi xwe bi kar tîne yanî tişteke ku eslen nîne tu bînî kongreyeke rojnamevanî bigirî rexneyê ji siyasetên hikûmetê bigirî û piştî wê tu têy bi tometa endambûna rêkxistinê têye darizandin û lêpirsîn digel te tê kirin. Dema ku em nikarin vê qonaxê derbas bikin, eger Tirkiye pênaseya terorê xwe nekare nas bike, saziyên sivîl êdî nikarin karê xwe bikin. Saziyên sivîl di demên dawiyê de gelekî givaş li ser wan e, ev wijdanê civakê ne. Amedê, tu parêzerekî we di zîndanê de heye ku hukmekî giran bi ser de hatibe sepandin? Niha hevkarekî me heye ku girtiye û ji bilî vê gelek kesên din ceza hene lê hê qonaxa wan yê dadgehkirinê yên pêdaçûn û stênafê dewam dike. Li gelek hevkarên me hene ku ceza wergirtine, her wiha gelek kesên din weye ku lêpirsîn li hemberî wan dest pê dike. Weke ez û endamên din yên Rêveberiya Baroya Amedê nêzî 12 13 lêpirsînan li hemberî me heye û beşek ji wan hê jî di qonaxa şopandin û lêpirsînê de ye. Tenê li hemberî dozekê hate vekirin me nerazîbûn nîşan da em li benda encamê ne. Ev givaş û ev dozên ku li hemberî parêzerên we tê vekirin çi bandorekê li ser karê we yê pîşeyî dike? Bêguman bandorê dike. Yanî ev qas çalakiyên ku em dikin, çalakiyên pîşeyî ku em dikin, tiştên ku bi navê baroyê me bi rê ve birine, ev wisa bibine sedema lêpirsînê di dadgehan de, bixwazî yan nexwazî hem di warê saziyê hem di warê kesîtî bandorê li me dike. Lê tevî vê jî tişta ku em bi rast bizanin em ê bêjin û em li ser vê yekê pêdagir in. Lê ev lêpirsînan û dema ku ev doz hejmara wan zêde be tekez nerînên me bi ku bi azadî û bi bê sansor bigehên raya giştî û civakî em dikevin fikarê li hember vê yekê de. Ev bandorê li ser raya giştî û civaka sivîl dike û ev jî dibe ku sedem bandor hem li ser kesê me hebe hem li ser kesên din hebe hem di dadgeha yasaya destûra bingehîn hem di warê dadgeha mafê mirovî Ewropa. Ew jî tiştê wisa dibîne û dibêje ku. Eger kesek yan nûnerê saziyekê ku tu bixwazî bi ceza bikî yan zîndanê bikî, pêwîst nake ji bo ku tu rê li azadiya wî ya raderbirînê bigirî, ev çalakiyên ku encam dide, ew karên ku dike, tu dikarî lêpirsînê li hember wan karan bikî, ev jî bi vî awayî hem li ser azadiya raderbirînê hem ya takekesî hem di ji aliyê wê sazî ve gelekî dide rawestandin û bandorê lê dike. Yanî em jî hinekî bi fikar û hinekî bi hestiyarî di nava du tiliya de ez bêjim gelekî bi şêwazekî diyarîkirî em li nêzîkî wan mijaran dibin. Em gelek caran ditirsin ku rastiyan bêjin û nerînê xwe eşkere bikin. Em gehiştine qonaxeke wisa. Yanî li Tirkiyeyê hemû hemwelatiyên ku hene, hemû saziyên sivîl Ji bo wan hemûyan ev tişt heye. Tu nerînakê xwe dibêjî, tu twîtekê diavêjî, tu tiştekê belav dikî, tu rêportajekê dikî lê dem li dest tu difikirî kî wê tiştekî xirabê bi ser te de bê, lêpirsîn wê li gel te bê kirin, tê bê girtin, tê ji bo girtîgehê bê şandin. Yanî ev di warê azadiya rederbirîn de metirsî ye. Weke tu dibêjî ew qasên ketine tengasiyan de Tu plana we heye ku hin giliyekê li Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê tomar bikin li ser vê mijarê? Yan her di çarçoveya Tirkiyê de hingê hewlan çareseriyê bidin. Evet ben geçtiğimiz Ekim ayı içerisinde Belê di meha Ekim ya çûyî de min serdana Dadgeha Destûra Bingehîn kir weke Serokê Baroyê li hemberî ev çalakiyên ku baro encam dide. Ji ber ku dibin sedema lêpirsînê, dibe sedem ku azadiya me re derbirînê sinûrdar bike. Yanî bandor dibe ku karê me bêne rawestandin. Ji ber wê hem weke kes hem wekî saziya ku ez nûneratiya wê bikim, wekû nûnerê wê ji bo azadiya rederbirîn û mafê azadiya me ya raderbînê tê binpêkirin, li ser vê bingehê me serdana Dadgeha Destûra Bingehîn kir. Yanî em li benda biryara dadgehê ne, berî niha jî li Dadgeha Mafê Mirov ya Ewropa tiştên weke wê hene. Yanî Dadgeha Mafê Mirov ya Ewropayê hêj çi biryarekê tiştekî wê nîne. Lê biryara Dadgeha Mafê Mirov a Destûrîn di mijara Taner Akşam û komkujiya Ermeniyan de ku ew li ser vê kar kiriye, li hemberî vê ku ev Nivîsên ku nivîsîbûn bûbû sedema lêpirsînê ji ber vê Dadgeha Mafê Mirovî ya Ewropayê got ku mafê azadiya raderbirînê hatiye binpêkirin. Me jî ew bi qerar weke belge nîşan da û me li ser vê bingehê di sala 2020 de serdana Dadgeha Destûra Bingehîn kir lê heta niha jî çi bersivek nîne. Serokê Baroya Amedê Birêz Cihan Aydin gelek spas.